Hikûmeta demkî ya Şamê ji bo destê Kurdan lewaz bike gelek fen û fûtan dike. Niha ji bo parêzgeha Hesekê tenê çar kursî ji bo Kurdan diyar kirine ku biçin parlamentoyê Meclisa Gel ya Sûriyeyê. Li gorî rêjeya Kurdan herî kêm divê 40 kursî ji bo Kurdan hatiban diyarkirin. Li ser vê yekê hevserok, serok û sekreterên partiyên Kurd yên li Rojava ji me re gotin ew bi ti awayî vê rêjeyê qebûl nakin û ev planên hikûmetê jî weke parçekirina nava partiyên Kurdî bi nav kirin. Em 20 ji sedî ne, yanî 40 meqeed ji me re derdikevê. Kar û barê ku dibe û navê hilbijartina lê tê kirin ne hilbijartin. Gereke helwestê Kurda hemû bi hev re yek helwest bê, ew jî neqebûlkirina vê hejmarê bê. Mijar. Şam, hewl dide Kurdan di Meclisa Gel a Sûriyê de bê bandor bike. Ev helwesta hikûmeta demkî li nava partiyên Kurd yên li Rojava bû cihê bertekê. Dinyayê de di erf û adat û hilbijartina de ev ne hilbijartin. Serokê Partiya Kesik a Demokratîk Luqman Ehmê planên Şamê weke tayînkirinê bi nav dike. Kar û barê ku dibe û navê hilbijartina lê tê kirin ne hilbijartin. Ev mesele tayîn e, ev nav lê hatiye kirin. Di parlamentoya Sûriyê de 210 kursî hene. Partiyan diyar kirin ku gelê Kurd pêkhateyekî resen a Sûriyeyê ye û rêjeya wî 20% nifûsa welêt pêk tîne. Tayînên bi vî rengê hanê di hundirê Encûmena Gel ya Sûriyê nayê qebûlkirin ji ber mafê gelê Kurd dixwe, ji ber ku ev aya jî bê qebûlkirin çaro din çi biryarê din derkevin, çi qanûnê din î derkevin wê vêya weke Li gorî rêjeya Sûrî ji van herî kêm 40 kursî ji bo nûnerên Kurdan divê bêne cudakirin. Halê hazir ji bo Kurdan çar kursî hatine destnîşankirin. Hevseroka PYD Perwîn Yûsif jî ev kiryarên hikûmeta demkî weke hewldanên parçekirina nava partiyên Kurdî bi nav kir. Ev bi serê xwe parçekirina em bêjin tevgera Kurdî ye. Lê belê mijarên ku em bêjin dabeş kirine di do PYD di do ENKSê tiştekî wilo nîne ji rastiya xwe. Partiyan diyar kirin ku li dijî vê biryara Şamê divê helwestekî yekgirtî ya partiyên Kurdî hebe. Gihande muhafiz me jê re da xuyakirin û divê ti dengê me bigihênê hikûmeta demkî û ev tişt çênabî. Heger ev jî bê qebûlkirin bi rastî nerînê me de tê wateya ku êdî me çavê xwe girt ji binpêkirina mafê gelê Kurd û ev tiştaya me li ser xwe qebûl nekir.